wê Şewket Herkî li pêşiya avahiya serekiya CHP'ê li gel me bêt. Şewket niha rewş çawa ye? Ji duh ve rewş em dibînin ku bi rastî aloz bûye. Di niha de çawa ye li gel wan pêşhatên ku hene? Eger berawirdekê bikin gel du hindekê dî sakîntir e bêguma ji ber ku hejmara xelkê ku hatiye lêre kêm e lê kêşeya li berdem CHP ne tenê kêşeyeke hiqûqî ye ji kêşeya hiqûqî zêdetir kêşeyeke siyasî heye ji ber ku êdî ew mesele vegeriya ya rikeberî yan jî em bêjin êdî dijayetiyeke di navbera du baskên CHP'ê de ku serkêşiya baskekî Özgür Özel dike yekê Kemal Kılıçdaroğlu dike niha Dadgehê di berjewendiya Kemal Kiliçdaroglu de biryarek daye ker kurt û kurmancî behs bikin. Di nava rojê de geşedana herî girîng ew bû ku biryara dadgehê ji bo Kemal Kiliçdaroglu hate teblîxkirin lê heta niha jî îdareya îcrayê ya Dadgeha Enqere heta niha teblîxat negihandiye navenda Partiya Komarî ya Gel CHP. Ji xwe CHP amade nîne ku wê teblîxatê jî werbigire. Sê parêzerên CHP'ê ji aliyê Kemal Kiliçdaroglu ve îro Ji wezîfê hatine ladan ew geşedanekî dî bî. Her wiha li aliyekî dî weke tê zanîn CHP nerazîbûna xwe li heman dadgehê, Dadgeha 36emîn ya Herêmî ya Enqerê tomar kiribû. Ew îtiraza CHP'ê, nerazîbûna CHP'ê hate redkirin. Niha çavê CHP'ê li du ciyayê yek ji wan Desteya Bilind ya Hilbijartinan YSK'ê ye ku biryar e derdora saet çarê biryarekê bide YSK di wê derbarê de û navnîşana dî jî bêguman Dadgeha Bilind ya Enqerê ye. Li ser vê yekê jî weke tê zanîn proseyek heye. Ez ê hewl bidim ku ji wan kesên lêre amade bipirsim. Ji ber ku xelk tê û diçe hindek ji bo piştgiriyê tên hindek parlamenter in, hindek serokên şaredaniyê ne. Merhabalar başkanım. Değerlendirmeniz nedir efendim iki gün sürecinde yaşananlara ilişkin? Evet yani kabul edilebilir bir şey değil. Bu tamamen yükselen bir iradenin gasp edilmesi anlamına geliyor. Açıkçası bu iktidardan da beklediğimiz budur. Biz bu iradeyi yükselteceğiz, büyüteceğiz. Îradeyê wê bilind bikin, em ê mezin bikin. Ew ez bi xwe weke serokê sendîkaya kedan me û ya berxwedanê me û em dibêjin ku nexir ji bo vê yekê. Baş e wê lihevkirinek hebe gelo di navbera Ozgur Ozel û Kiliçdaroglu de. Yanî eger lihevkirinê heye yan na ku di navxweyî de çareser bikin, hewl bidin çareser bikin. Ew pirseke navxweyî ya wê partiya siyasî ye. Em bi hêvî ne ku îradeyeke wiha wê bê nîşandan. Lê belê tişta girîng ew e ku berî ku ew îrade bê nîşandan, pêwîst e ku ew îradeya ku ev roj bi me daye jiyankirin pêwîst e xwe paşda bikişînê. Yanî ev desteserkirin û kiryarên antîdemokratîk pêwîst e bi dawî bibin. Birêz Kiliçdaroglu, Birêz Özel û Serokê Giştî ku niha heye bi xwe kesên ku siyasetvan in û xwe îspat jî kirine. Em bi hêvî ne ku wê xaleke hevbeş bê dîtin. Lê belê ev rêveberiya niha ya CHP ji Serokê Giştî heya hemû rêveberên wê Ez dibêjim ku pêwîst bû ku niha li vir ban û li ser karê xwe berdewam ban ji ber ku bi îrada xelkê hatibûne ser kar. Ez gelek spas dikim. Hawar Dîsk jî, Kesk jî, heta em bêjim Dem Partî jî bi peyamên xwe piştgiriya xwe ji bo Ozgur Ozel diyar kirin. Erkan Baş Serokê Partiya Karkerên Tirkiyê kêmek beriya niha gehişte lêre ew jî niha li navenda giştî ya Daxuyaniyên ku hatine dan Şewket. Meselan ew part û aliyên din yên ku we li wê derê dîtine, komala ên ku hatine ketine nava vê pirsê de kî we dîtine heta niha? Gelek kes hatine. Kesên ku pêştir kadroyên CHP'ê bûne hawar gelek balkêş e îro serê sibê Muharrem Înce lêre bû. Muharrem Înce yek ji wan kesan bû ku di dema xwe de gelek nakokiyên wî digel CHP'ê hebûn taybetî di serdema Kemal Kiliçdaroglu de îro wî seredana êre kir. Ümit Özdağ duhê warê seredana lêre kir. Erkan Baş weke me got serokê tîpê lêre ye. Dîsk hat, kesk hat. Bi peyamên xwe Dem Partiyê bi rêya peyamekê hevserokên Dem Partiyê piştgiriya xwe diyar kirin. Em car car lêre alîgirên partiyên dî jî dibînin. Bo nimûne duhê warê EHP lêre bû, ÖDP lêre bû, SDP lêre bû. Zêdetir partiyên çep û sosyalîst yên Tirkiyeyê ne ew. Her çende ku zêde partiyên mezin û girseyî nîne lê belê weke temsîliyet ew jî lêre amade bûn. Zêdetir jî weke me got yê di nav CHP'ê de jî alîgirên Ozgur Ozel in yên lêre. Du. Hewa lêre gelek aloz bû. Ez ê eger dema me ez ê derbasî hundir jî bibin lêre ciyek heye ku wêneyên serokên berê yên CHP'ê bigire ji Mistefa Kemal Atatürk heta roja îro hatine danan. Di nav wan de wêneyên Kemal Kiliçdaroglu jî hebû. Duh wêneyê wî hate şikandin. Alîgirên Ozgur Ozel wêneyê Kemal Kiliçdaroglu li ser dîwarê daxistin û şikandin û gelek bi hêrs bûn. Bila hevkarê min nîşan bide ez niha derbasî nav hola destpêkî ya navenda giştî bûm. Li vê derê weke diyar hawar wêneyên serokên CHP hene. Ji Mistefa Kemal dest pê dike heta Îsmet Înönü, Bülent Ecevit, Murat Kalayaçin, Altın Ömer, Altan Ömen, Deniz Baykal piştî vî Kemal Kiliçdaroglu hebû li vê derê piştî vî Özgür Özel duh serê êvarî wêneyê vî hate daxistin û hate şikandin heman demê lê re her çend niha vekiriye deriyê wî dîsa muzexaneya CHP heye ew dere jî muzexaneya CHP ye yanî hemû Wêneyên dîrokî, belgeyên dîrokî yên CHP'ê lêre têne muhafezekirin. Bi heman şêweyî lêre jî hawar. Weke diyar wêneyê Kemal Kiliçdaroglu hatiye daliqandin. Serokên dî ji Murat Karayalçan, Hikmet Çetîn hemû serokên CHP'ê wêneyên wan mane yên Kemal Kiliçdaroglu nemane. Li navenda giştî bi şêweyekî giştî navenda giştî mirov dikare bibêje zêdetir alîgirên nehatiye êlan. Zêdetir alîgirên Ozgur Ozel in û di navxweya vê partê de ên ku dengê wan li gel Kiliçdaroglu ne. Aha. Ewana, ewana li ku derê ne? Ewana çi dikin bo van nerazîbûnan? Ev vê gavê ev bêdeng in hawar. Ji ber ku niha hem Encûmena Partiyê hem Desteya Rêveber bi şêweyeke giştî hemû partî di destê Rêveberiya Ozgur Ozel de ye. Bi xwe jî li navenda giştî ye. Ji ber wê çendê kesên ku em li vir dibînin zêdetir heta hemû alîgirên alîgirên Ozgur Ozel in. Aliyê CHP hindekî dî bêdeng e. Ez ê berdewam bim. Mêvan hene lêre Serokê Eğitim Senê dibînim. Hocam merhabalar. Merhabalar. Değerlendirmeniz nedir? Nirxandina we çi ye ji bo vê rewşê? Ya rastî em pêvaj Tirkiye di pêvajoyên gelek awarte re derbas dibe ku demeke dirêj e hikûmeta AK Partiyê ku bi hilbijartinan yên ku hatine ji holê radike û dixwaze ku ber bi monarşiyê ve pêngavan bavêje. Ji bona me jî ev pirse ne tenê pirsa CHP'ê ye, ji bona hemû opozîsyona civakî Hewleke hatiye kirin ku desthilata takekesî bê dirêjkirin. Hindî ji dest pê dixwazî vê desthilatê dirêj bike û weke hewleke vê yekê em dibînin ya rastî. Weke ez dibêjim zerbeyeke ku li demokrasiyê de ne lê demokrasî jî rastî nîne. Baş e di dîrokê de mînakeke wiha heye ya ne bi qasî ku bi bîra we biryareke dadgehê ya wiha hatibe dayîn di 12 Îlûnê de û beriya wê jî pêvajoyên pêşiya wê jî tiştek wisa tê bîra we? Bi qasî ku di temenê min de tê bîra min yanî ez di temeneke biçûk de ez di nava siyasetê de nim, cara yekemîn e ku em bi vê dosya Butlanê ve em rû bi rû bûne. Ku rêveberiyê giştiyê yê partiyekê ji ser kar bê ladan û şûna wî kesek bê danîn, eva rewşeke ku ji bo em cara yekem e em dibînin. Lê cara yekem nîne ku em rastî van tiştan tên. Ji ber ku desthilat dixwazît ku opozîsyona civakî yan di çarçoveya wan rênimayên ku bi xwe destnîşan kirine tev bigerin, heman tişt li ser rojnamevanan, li ser sendîkayan jî dike û li hemberê siyasetvanên ku weke rikberê xwe jî dibînî heman tiştin dike. Dibêje ku yan hûn dê çarçove wê dayra ku min ji we re daniye hûn dê kar bikin yan jî ez ê ji we re destnîşan bikim. Gelek spas. Weke me got hewar mêwan berdewam têne lêre ez vegerime ser pirsa te ji ber ku pirseke girîng e ya rastî çima hemû kesên nêre alîgirên Ozgur Ozel in ji ber ku weke me got navend hêşta di destê wî baskî de eger em weke du baskê dî behs bikin li aliyê Kemal Kiliçdaroglu çi dibe Kemal Kiliçdaroglu îro derbasî ofîsa xwe ya kar bû piştî demeke dirêj û yekem îcraata wî, yekem qirarê wî jî ew bû ku sê parêzerên CHP'ê ji wezîfê dûrê xistin ji ber ku êdî ew erk û desthilata wî heye. Ji bilî wê îro teblîgat ji bo Kemal Kiliçdaroglu çû. Teblîgat tê wê wateyê ku êdî dadgehê bi fermî Kemal Kiliçdaroglu weke serokê CHP'ê erkdar dike. Lê teblîgatek jî pêwîst e ku bigihe lêre. Parêzerên CHP'ê yên ku me pê re qise kirine dibêjin em bi çi awayî vê teblîgatê wernagirin. Ji bo me jî çawa ew dibêjin kongreya we em nahesibînin, em jî biryara wan nahesibînin. Yanî aliyekî nîqaşên siyasî hene dê çi be çarenivîsa CHP'ê. Heta hawar behsa vê yekê heye ku CHP dabeş bibe. Eger ew aloziye berdewam be, çareseriyek nebe, lihevkirinek nebe, Ozgur Ozel partiyeke dî ava bike û hindek kadroyên nav CHP'ê yên nêzîkî xwe ji CHP'ê veqetîne û aliyekî dî partiyekî dî navendekî dî ji xwe re durist bike. Ew jî weke senaryoyekê weke îhtîmalekê tê axaftin. Krîzeke siyasî. Ev bi dîroka vê partiyê ve jî. Kiliçdaroglu demeke dirêj de serokê vê partiyê bûye. Bi vegera wî wê karîgerî li ser eger dabeşbûnek çêbibe li ser navxweya CHP'ê piştevan û alîgir. Di du xulan de Ozgur Ozel dikare rikeberiya serokekê bi salan bûye di nava vê partê de bûye bike nisbet hejmara kesên ku di nava alîgirin yên di nava vê partê de. Belê. Hawar dabeşbûna CHP'ê dabeşbûneke dîrokî ye. Du baskên sereke hene di nav CHP'ê de. Yek ji wan baskê sosyal demokrat e, yek jî baskê kemalîst e. Bi vî rengî hatiye binavkirin. Bêguman di navbera wan de jî zêde zêde ferq û cewaziyek nîne. Eger em behs bikin, bo nimûne niha Ozgur Ozel ji ber ku demeke dirêj e ew jî serokê partiyê û di dema wî de Piştî 47 salan yekem car CHP di hilbijartineke herêmî de weke yekem partî derçû. Şaredariya Stenbolê bi dest xist, Şaredariya Enqera bi dest xist, Şaredariya Îzmîrê bi dest xist, Şaredariya Mêrsînê bi dest xist. Adin wate serkeftinek di serkeftineke Ozgur Ozel di nav CHP'ê de heye. Ew jî vedigerê bo hilbijartinên herêmî. Ji ber wê çendê wekû avantajekê ye di destê Ozgur Ozel de. Lê eger em vegerîne Kemal Kiliçdaroglu weke te jî behs kir. Yanî keseke ku bi salan weke kadroyekî serekeyê CHP'ê bûye, derdora wî de kesên ser û sîmayên diyar ku bi salan di nav CHP'ê de siyaset kirine hene. Yanî her du alî jî bihêzin hindek dî konjoktera siyasetê diyar dike bêguman wan tiştan hindek konjoktêrên balansên navxweyî yên CHP'ê diyar dikin. Hawa lêre berdewam daxuyanî jî têne dan li pişt min jî niha diyar e ku dîsa daxuyaniyek tê de kî Erkan Baş e Serokê Partiya Karkerên Tirkiyê me got seredana seredana CHP'ê kiribû ew jî piştî seredana xwe weke piştgirî niha jî ez dibînim ku digel berpirsên CHP'ê wê press konferansek encam da Ehmed Şik ez dibînim li kêleka Ew jî parlamenterên Partiya Karkerên Tirkiyê ne. Bi vî rengî kêm zêde dîmen vê atmosferê nîşan dide ya rastî. Yanî hem sendîka hem partiyên siyasî hem rêxistinên dî yên nêzîkî CHP'ê weke piştgirî seredana lêre dikin. Niha jî ew daxuyanî heye hawar diyar e ku heta çend rojên dî jî bi wî rengî dê ew rewşa li navenda giştî ya CHP'ê berdewam be. Îca di vê saetê de û di saetên dahatî de jî her tiştek rû bide di derbarê vê rewşa ku di nava CHP'ê de derketiye li Enqere. Bêguman em ê bêyne cem te.